Dem baş guhdarên hêvî yên hêja û delal, em bi hewerene di xelekek nû de ji koşeya teknolojiyan û mijara xeleka me ya îro li ser iPada ye û kêşeya quflê. Gelo demê mirov remzê qufla iPada Galaxy yan jê ya Apple ji bîr bike, çi rêya ku mirov veke? Wê niha birêz Abdullah Ehmed yê bersiva me bide. Guhdarên hêja ka em bi hev re guhdariya bersiva birêz Abdullah bikin. Destpêk em bi xêr hatina te dikin di koşeya teknolojiyan de. Ehl û selam jî xêr hatina we dikim. Tu xwe ji guhdarên me re bidî naskirin? Abdullah Ehmed pêle li bermecê ji bajarê Dêrikê. Belê Abdullah pirsekî me ji te heye ew jî iPadê Galaxy mişkile carna hinek ji wa qufl deynin ser û qufla wî ji bîr dikin an ware tê asêkirin. Ji guhdarên me re bîjî çareseriya vê kêşeya hanê çawa ye? Taban ehla wesehla ser çawa iPad nî Galaxy taban nî nîzamê wa Android بشكل عام يعني ne ضرورية Galaxy bê sen iPad hene vê Sînî tên markatê muxtelif tên yê Sînî tên yê Îmaratî tên evê Galaxy tên yê Samsung xas hemû jî yani bermeca wa yek e nîzam Android e yek mebdea nefsê çikê tên qufil imma em ê bi software rakin û em ê qufil terîqa wê xas heye dirêya boksira em dirakin unlock em dibêjin de îzalt qufil bi erebî ev ne heseb modelê dibêne bes bişekil am hemû tixê min dikare bijî yek e em ê softwarekê dinê de û piştre em ê unlock ser boks mê de wê rabê. Softwarea wê çawa çi dibe? Softwarea wê dirêya boks re heye taban yê nîzamî Samsung nîzamî modelat taban em modelê dihedidênin û unlock em didêne bermece heye çar hizme hene bes mucerd te bermece dayê de qufle dirabê. Ev ê sînî hene, ê sînî bermece ji wan re nîne. Em mucerred qufl dirakin, taban ew jî bernamec hene, wac heye, xeyarek ji wan e xeyara wî bi date rest factory, yanî îade dabt al-masna. Taban li yê de wî çênabê, em di rêya bernamec re çêdikin. Weka çi? Bernamec heye, em dikarin nav naşî we jî bikin, navê bernamec iPhoneê sînî bi şekil am dem lê dişuxulin, Android Multi Tools. Ev navê bernamec e. Taban ew jî îsdarat hene, yê nû hene, yê kevn hene. Xeyaratê bernamec hene di vir de ji te re şerh dike. Bêj te xwe te li yek bidê mesela wahed çêk device li cîhaz digerê noka cîhaz heye nîne yê xeyarat doyê rêst fast pin look yani îzer qufl li wecih ew namat deyne ser mesela rêst factory dê ev lookê namat dibêjinê de rêst gmail gmail xwe te tijbîr dikê kerek muhawelete lê didê bi telebe emailê gmail dikê mesela xeyara çarê sê wê dirakê Ya pêncê wî bi date yanî format şamil dîde. Hemû tiştê dimesihîne. Em bil'adê em pêncê îstimal dikin. Yek em didin ka cîhaz heye an nîne û em li pêncê didin cîhaz fermi tê. Taban mulahazek di vir de heye eno divê cîhaz de tiştek heye navê xeyar mutewirîn. Vê xeyara mutewirîn vekirî bê heta bernamej bi erfê ser. Ku xeyara mutewirîn nevekirî bê cîhaz ne erfê ser. Bêje em mecbûr in dirêya boksire çêkin. Van tiştekê dibêje serê 100% nîne cîhaz di hene me re navebin. Em nikarin çêkin. Yanî 100% nîne. Em û hezê xwe. Yanî dikare bijî serê 85% heta notî em divekin. Hinek ji wana çênabin re. Em direkine Qamişlo war jî çênabin. Yanî hesib cîhaz dimînin. Yê sînî ev in. Taban ev bernamec e. Yê sînî. Yê nîzamî yê dî dirêya boksê divekin. Taban yê Samsung marûf e. Boksê Z marûf e. Z3X. Ev na boksê Samsung marûf e. Vaciha wî naye. Em dikarin modelek naşiya bikin. Mesela P ev tabek heye. P 3100 ev hemû tab in. بشكل عام يعني tab yê iPad عامî dibêjinê de nûwaçatî wê hene ev xeyaratê wê ne bes yê bermecê ne bes te dagir te flaş dayê de qufl ji ber xwe veçê wextê hizmek te mînê qufle narabê em li unlock didin me unlock quflê dirakê em me bermecê û me unlock heseb wextê cîhan jê vekirî tên te li unlock dibêjî te qufle çi ye nizanî ya kevin di vire jî heye taban ev me behsa Galaxy kir nefs nemat iPad heye şirkete Apple iPad hene yê şirkete Apple hesran taban ew jî iPadê doyê heye sê heye çarê heye pêncê heye ev nav qufla wan arabe hesran divê di rêya bernamecê em çê bermecê software hesran di rêya iTunes re em çê dikin bernamecê iTunes em ê cihaz bitefînin xine wed'ê bermecê de ser recovery mode em dibêjin recovery mode tê weslê vê halê tişteke tenê mulahazek heye no divê yê Apple hesran divê internet mewsûl bê internet nebê çê nabê bermece yê Apple بشكل عام iPhone iPad divê internet mewsûl bê tê xêt wed'ê recovery taban ser kepse home kepse kepse nîvî tê weslê ew işareta keblê were ser bes te weslan ê bijê te istiadê an tehdîs taban tehdîs min nalê nem istiadê de tê bidî de piştî pêkê xelas quflê rabê hesran ev terîqe ji xeyrê vê terîqê nîne ji xeyrê rês nîne istiadê ew dibîne de software ji xeyrê wê nîne ji xeyrê vê terîqê narabî yê iPadê yê Apple. Belê birêz Abdullah min spasiya te dikim. Ser çava ehla sehla. Guhdarên hêja ev mijara xeleka me ya îro bî û heta xelekeka din û mijareka din hûn bimînin di xweşiyê de.